گوندê Qolsrûç jêr tê gotin jî gundê Bendava Şehba yan Sed Şehba. Parêzgeha Helebeyê devera Ezazê melbenda Mara. Ji êla dîdanin û malbatek ji êla Şêxan jî. Gundekî Kurdiyê neşteciyê wê nêzî 1600 kesîne û panava gund 1300 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 20 kilometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 26 kilometr û dûrî Marê ji hêla Rojhilat ew jî 8 kilometr. Derdora wê ji hêla Rojava gundê Smoqa û ji hêla Rojhilat gundê Tililmediq û gundê Bîrikê û Sed. Ji hêla Bakur Tilmalit û ji hêla Başûr gundê Hesacik û Werdiyê. Çandiniya genim dikin û ceh bêtirî xaka gund ji xwe tê veşartin bi avê salên gobaran tê û yê din jî hemû qilaçin û latin yan tehtin. Ji ber vî hawî di karê kevir de jî kar dikin û menaşir cem wan hene bazirganiya otomobîla dikin û xaniyan li Helebê pez jî xwedî dikin û nêçîra masiya dikin. Ev gund jî rast hat lê pevçûnê navbera Daeş û opozisyona Sûrî. Ji ber vê yekê gundî koçber bûn ji gund çûn devernî aram vê kêlîkê de îsal 2024 kes di gundê nemayê. Neşteciyê wê çûne Cizîrê, Minbic, Helebê û gundên derdora wê mîna Hesacik û Werdiyê û Fafîn û Qeramil û Wehşiyê. Agahî gihiştin me ji hêla kesekî ji neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.